Ji ber bilindbûna bihayê sûtemenî û bihayê kelûpela nanî geva dayêxistina firn û nanpêjiya dihête kirin ji layê xudanên wan ve. Bargiraniyeke zêde ser nanpêjiya ye û xudanê samûna jî. Yanî gaz hera giran bî, şîna erzan bît hera giran bîtin. Tu zanî lîtra gazê teqrîben 550 heta 600 ye. Ar jî heke tu berdeyê heta 41 hezar dînara yê çoy nûke. Îca dî vî sîstemî heke bimînîtin û hikûmet harîkariya me neketin, barke tivêtin nanpêjiyê ezil keyn yan jî tivêtin nanî sangayê an sangî çi mifatê de nîne tivêt nan giran bît. Nanê me heşt bizarekê divê bikeyne çar bizarekê. Ev e jî bi welatî dest naditin. Metîn xudanê çayxanê ye û daxwaz diket ku hikûmet çareyekê bo erzankirina gazê bînît. Gazê û nebûna giranbûna nanî û weke dibêjin nebûna gazê kartêrkirin gelek al xelkê girê. Lê ji xira zerarmendir xudanê firna ne, dibêjin çayxane ne. Lê gavkê ya min çayxane şûlê min ser gazê ye. Ez pêdehiya têştê danim ez nanî înim. Firne mecbûr e ser min giran hesêb kir û e neşim giran kim ser neferê dixwe. Çunku neferê min yanî heke dibêjin dibêjin bo jî giran bûye. Ez vê gavkê neferek bide jor ev bimê çap 500 a dê xwe li min did. Te zanî yanî em dixwaze ji hikûmetê dikin çarekê li vê mişkilê bikin. Nûnerê nanpêjiya Duhokê jî dibêjît, Çendîn caran biryar hatiye dan ku harîkariya me bihête kirin, belê çi biryar nehatiye cêbicê kirin. Giştî li sinûrê parêzgeha Duhokê me nêzîkî 650 nanpêjî û semonxane hene. Ji sercemê van 650 nanpêjî û semonxana 63 nanpêjî hatine dayêxistin gel semonxana. Ev e jî kartêkirineka ya erênî li ser rewşa nanî heye li parêzgeha Duhokê. Xalê di here girin ku birîsqedar nava de ku di berjewendiya nanpêja de ew bûn ku bihayê sutemenî bi zirvîteve careka dî bihayê hikûmî. Bihayê hikûmî jî bo yek bermîlê neftê dihate tarxankirin 40,000 dînar. Gaza şil jî ew hate bikartina bo nanpêjiya 275 dînar bûn ku ev ev biryara yê hatiye dan belê mixabinî ve heta nûke nehatiye li barê cibecîkirinê de. Lê sinûrê parêzgeha Duhokê 63 firn û nanpêjiyan hatine dayêxistin. Ev e jî metirsî ser jiyana welatiyan dirust kirîne û bûye qeyrana nanî. Merwan Yehya Şarprês, Duhok.